Belê, girêdayî hem konferansa aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê hem jî rewşa ku li Rojavayê Kurdistanê Sûriyê jî bi rê ve diçe, endamê Desteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye Nîzar Mûsa li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Tu bi xêratê kekê Nîzar. Kekê Nîzar destpêkê de vê yekê gelek vekirî bêjim yanê raya giştî ya Kurdî ev demek e yanî bi germî li hêviyê ye ku yekrêziya Kurd li Rojavayê Kurdistanê pêk were. Belê dê pêk were nêzîk? Spas kak Cemal, silav û rêz. Konferansa Naştûmaniya Kurdî wê pêk were. Yanî wekû ku te jî kerem kir tê xuyakirin û tê zelalkirin yanî şolê roja ye. Di baweriya min de yanî gelek tişt bi asteke bilind bi rê de çûna. Ew tişt jî mana ser mesela hazirkirinê, ser mesela komîta em bêjin wê bi rê ve bibe. Wê di baweriya min de di dema werê de di rojê werê de wê roja vî konferansî wê diyar bike. Lê ya giring ew e yanî amadekirina vî konferansî ew e ku bi şîwayekî werê amadekirin ku em bêjin sera 100% ku ev konferansê hinê bi ser bikeve. Ji ber wilo jî carna jê tiştin wê li pêşiya wê derkevin wê hinekî yanî dema wê jî û ragihandina dema wê bi vê tiştê ve girêdayî ye bi tiştê ku em bêjin hazirkirina wê wê bi asteke gelekî bilind wê bi rengekî yanî tekîdê û tekeziyê ser bike em bêjin serkeftina vî konferansê ne. Kekê Nîzar niha xwendinek di yanî platforma siyasî rewşenbirî kurdî de jî heye. Dibêje ku ev bûyerên ku li herêmê rû didin heta astekî gelek giring girêdayî rewşa kurd e jî. Xwendina te bi xwe çawa ye? Belê, tebîî yanî çilo em bêjin rewşa deverên kurdî li Kurdistana Sûrî çilo bi temametî em bêjin bi Kurdistana Tirkî ve girêdayî ye, çi bi rewşa siyasî ya deverê ve girêdayî ye, çi her wiha Herêma Kurdistanê, çi em bêjin yanî yanî dever bi temametî siyaseta ku îro bi rê ve diçe baweriya min de hemû jî bi hevdû ve girêdayî ye û bandora wa jî li hev heye. Em bêjin ew faylên siyasî baş bi hevdû ve girêdayî ne. Yanî ev guhartinên mezin yê ku vê dawiyê li deverê çêbûn wekû em bêjin guhartina rêveberiya di Sûrî de weke em bêjin îro ew projeya aştiya ya ku îro bi rê ve dibe çi di navbera dewleta Tirk çi em bêjin partiyan partiya pkk Yanî her wiha em bêjin îro derxistina Îranê ji Sûriyeyê û her wiha hewla derxistina wê ji Iraqê jî di baweriya min de wê wê xerîteke siyasî ya nû li deverê çêbike û ew jî yanî tê xwestin em bêjin bi taybet ji aliyê Kurda de hinekî baş tê de bileyzin û karibin hinekî wê jî bixine bin qezenca xwe de. Tişta ku îro li deverê çêdibe bi taybet ne tiştekî sehl e, ne tiştekî hema wilo bi rengekî eşwaî diçê serî, lê bi rengekî tê xwestin dermanê wê ew e weke ku em tev jî zanin yekrêziya mala Kurd e. Dermana wê ew e di baweriya min de hinekî lêvegereke ji siyasatên xwe re weke em bêjin hêzên siyasî yê Kurd piştî yekrêzbûna xwe di baweriya min de roj ne xweş ez di wê gomanê de me wê li pêşiya me. Yanî em piştrast bin ku li Rojavayê Kurdistanê ev konferansa yekrêziyê tu astengiyên siyasî niha li pêşiyê nemane? Wekû ku tê zanîn di baweriya min de astengiyên yanî gihaya merahilên xwe yê talî û di baweriya min de wê rojê wê şolê roja bê. Yanî weke min berê min niha jî anî ziman Diyarkirina rojê jî girêdayê bi wê komîta ku îro bi rê ve dibe di baweriya min de ji du sê kesa wê pêk tê. Ew ê bi rengekî fermî girêdayê bi her du aliyên sereke çi Encûmena Neştîmanî Kurdî û çi em bêjin PYD û aliyên serbixwe ve û hin yanî bi rengekî fermî her du alî rûniştinê xwe yê dawî di baweriya min de va roja wê pêk bênin û wê bi rengekî fermî bi egedariya her du aliya wê were ragihandin roj û dem û mîkanîzmek û Li gor agahdariyê me kekê Nîzar ku hin hêzên navneteweyî jî, aliyên navneteweyî jî ku dê di konferansê de beşdariyê bikin. Yanî nayê veşartin îro hêzên navdewletî ew bi xwe arîkarîka waye giring hebû bi taybet wekû Emrîka û Fransa yê ku li deverê ne tîmê we arîkarîka mezin kirin ku ev amadekarî û em bêjin ew astengî û zehmetiyê di pêşiya lidarxistina vî konferansî dane alîkî arîkarî baş bi hêzên Kurdî re kirin. Fe hazirkirina we jî girêdaye baweriya min te di biryara we de, lê heger bi rengekî ku ne hazir jî bin bi rengekî dîrekt wê piştevan bin û wê ragihînin jî piştevaniya xwe ji vî konferansê hinê re di baweriya min de yanî heger ne bi rengekî dîrekt jî hazir bin wê bi rengekî ne dîrekt hazir bin. Sekna Herêma Kurdistanê taybetî ya Serok Barzanî di proseyê de. Bê wê bê rola cenabê serok di baweriya min de yenî wê ne cihê erêkirinê bê berî her tiştî ji aliyên hêzên navdewletî yenî yanî arîkariya cenabê serok û em bêjin plana wî û Arîkariya wî bi hêzên siyasî yên Kurdê Sûriya re hişt ku bawerîk çêbiçin li cem hêzên dewerdorê yê ku li dewerdora Sûriyeyê ne, hûn çim li cem hêzên navdewletî rehetîk li çêkir û berî wê jî rehetîk li cem miletê me miletê Kurd li Sûriyeyê çêkir û ew erdî û ew atmosfêra xweş ava kir ku bi rengekî ev konferansê hinê Ev civîna fera ji bo hêzên siyasî yên Kurdê Sûrî werê pêk anîn û tê de jî gelek mesaj werine şiyandin û cihê xwe bigirê û bi rengekî destpêkek bê wekû platformek bê ji karekî nû, bi rewşeke nû û bi nerîne siyasiya nû û bi rengekî em bêjin bi rewşeke giştiya siyasiya nû bo Kurdên Sûriyeyê. Kekê Nîzar niha piştî vê konferansê de mesela hilbijartina wê organa serkirdayetî yan jî organa nûnerîtî ew dibê nûnerîtiyek fermî bo Rojavayê Kurdistanê? Ew yanî konferans berî her tiştî tê lidarxistin bo tişteke giring, bo nerîneke siyasiya hevbeş di navberan hêzê siyasiyê Kurdî li Sûriye, di seranserî Sûriye de. Ev nerîna siyasiya hevbeş ya ku di aliyê hebûna Kurd, mafê Kurd seranserî Sûriyeyê ya nerîna Kurd ji bo Sûriyeyê nû, yanî ev du xalên gelekî cuda ne, ev wê nerîna siyasiya Kurdî ya hevbeş ji va her du xala wê werê zelalkirin û ji wê jî wê dîlegatsiyonek, wê wefdekî Kurdî werê avakirin. Ew wefd di vê merhelehnê de wê wefdê resmî bê bo têkiliya bo danûstandinê di navbera hêzên siyasiyê Kurdî û di navbera rêveberiya nû ya li Şamê ku çilo bibê nûnerê miletê Kurd li Sûriyeyê, nûnerê hêzên Kurdî li Sûriyeyê bo têkiliya bi rêveberiya Şamê ya nû re. Ev yek hêzekê çawa dide yanî ev Organa fermî ya Kurd hem li Şamê hem jî di asta platforma cîhanî de. Di baweriya min de bi dereca yekemîn wê li seranserî Sûriyeyê bê û bi rengekî wekû îtarekî Kurdî merhelî bê heta em bêjin seranserî Sûriyeyê yanî gavne nû di astê siyasî de werine avêtin wekû em bêne ziman yanî yaseya Avakirina ehzaba û partiyan li Sûriyeyê hingî vê ced baweriya min de tê xwestin ku û ku hêzên siyasiyê Kurdî yanî xwe gor van yasayê nû li seranserî Sûriyê ku werine avakirin xwe weke em bêjin xwe jê re hazir bikê û gor wa yasaya jî xwe ava bikê û heykelîke nû ji xwe re deyne di baweriya min de yanî giringiya wê destpêk e û destpêka wê jî Ev wefdê ku werê çêkirin û em bêjin ew nerîna siyasiya ku ev wefdê hinê li gor wê nerînê kar bikê û lêpirsînê li mafên miletê Kurd li Sûriyeyê bike û gava doyê jî di baweriya min de çilo ku heykeliya welatê Sûrî nû tê avakirin di baweriya min de heykeliya partiyên Kurdê Sûrî ew jî bi wext re li gor merahila ew jî bi rengekî dî wê werê avakirin. Ez di wê baweriyê de me. Belê. Kekê Nîzar mijara germ ji xwe kêmkirina hêza Amerîka li ser erdê ye ji Sûriye. Di wê derbarê de tê çi bêjî? Ya ku bandora wê. Li vê rewşa em behsê dikin bi temameyî hebû ew bû ya ku em bêjin ev biryara Emerîkî ya ku ji berê de jî yanî ser tê karkirin ku hêzên xwe ji deverê bikişênin. Di baweriya em de ya ku rola wê gelekî mezin di vê de hebû ew têkiliyên navbera Tirkiye û Emerîka de yanî têkilîne xweş bi taybet piştî vê rêveberiya nû ya Emerîkî karek li ser hate kirin ku em bêjin arîkar bê hinekî bi rêveberiya Sûrî re bi hêzên navdewletiyê ku îro li dewrdora Sûriyê ne ku bi rengekî Sûrî wekû welatekî hêzên beyanî tê de nemînin. Ev wekû prensîp, wekû prensîpeke siyasî. Ev tişte hinê ku herî serî di baweriya min de hinekî ji me re wekû pêkhatiyê Kurd heger Me lezek li xwe kir di warê siyasî de me hinekî xwe pêk anî û hinekî baş me pişta xwe xurt kir siyasiyên. Hingî di wê warê de di baweriya min de kişana we belkî zerareke gelekî mezin ji me re çêneke. Lê heger em hinekî ne hazir bin ji vê merhela siyasî re û ji vê kişana herênê re di baweriya min de yanî eger heye ku em dîsa yanî Em bêjin em qezenc in ji destê me herin yan jî ez bêjim hinekî tehde û zerer hebe di warê siyasî de. Yanî em dilgiran bin, metirsî ye vekişîna Amerîkayê? Ez ez ne wê dibêjim em dilgiran bin. Di baweriya min de hinekî karek tê kirin. Wekû nimûne hêzên navdewletî ji xwe li deverê hene û ew jî baş bi me re arîkar in. Û ne mana wê ye kişandina wê di warê siyasî de wê feraxekê çêbê ku tehdek di warê siyasî de werê kirin. Yanî hinekî wê belkî nema weke berê yanî hinekî emanekê û ewekê deverê de çêbike lê em ji bîr nekin îro yanî xerîteke dî di Sûrî de hatiye avakirin êrîş Em bêjin zehmetî di warê emnî de hinekî sivkayîke gelekî çêbû, rehetîk çêbûwe. Yanî heger hebê jî wê tehdeke belkî siyasî bê ne tehdeke em bêjin emnî û li ser erdê bê. Weke te gotîn derman yek rêz. Yek rêzî ye belê. Derman yek rêzî ye û lêvegereke siyasî bi temametî ye. Gelek spas bo te kekê Nîzar Mûsa li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê me. Spas.